Dema we baş be bînerên hêja, wek tê zanîn ji bo avakirina civakeke exlaqî û polîtîk herî zêde civak bi hewcedariya yekîtiya ramanî û her wiha entegrasyoneke demokratîk heye. Ji bo vê yekê ciwanên Kurd, ciwanên Rojavayê Kurdistanê ku nav ewqas salên têkoşînê de bi hêz û pêşengtiya xwe karîbûn bandorek gelekî mezin li civakê bikin. Ji bo vê yekê em ê îro li gel ciwanên PYD'ê bi hev re têgîna entegrasyona demokratîk her wiha entegrasyona demokratîk di vê pêvajoya heyî bi çi awayî tê meşandin bi hev re nîqaş bikin. Bi me re bin em kêlî kêlî bi hev re nîqaş bikin û nas bikin bi çi awayî ciwanên PYD'ê entegrasyona demokratîk dinirxînin. Dem baş hêvîdarim tu baş bî. Dem baş serçavma sax bi spas. Gelek spas dikim. Te nas bikin? Navê me Şeza Hisên e hevseroka Meclisa Ciwanên PYD. Serçava Şeza, Belê Şeza, keda we sax bê destpêkê quwet be ji we re. Wek tê zanîn wek ciwanên PYD Yanî ji destpêka şoreşa Rojavayê Kurdistanê û heyanî niha keda we diyar e yanî di vê şoreşê de we bi çawayî kar û xebat daye meşandin. Bi taybet piştî yanî peymana ku di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê her wiha hikûmeta demkî a Sûriyê ve pêk hat û li gorî yanî ser bingeha entegreya demokratîk ku Rêber Apo weke alternatîfek û têgehekî herî xurt di parzimeyê xwe yê dawî de anî ser ziman. Bi taybet ev en yanî ev têgeha entegrasyona demokratîk pirî caran ji aliyê yanî gelekan ve tê reşkirin yanî antî propagandeyên yanî dijwar li hemberî wê tê kirin yanî hinek dibêjin asîmîlasyon e, hinek dibêjin qirkirin e, hinek dibêjin tunekirin e. Hin entegrasyona demokratîk hûn bi çawayî digirin dest, hûn bi çawayî şirove dikin her wiha li hemberî Ev nêrîn û nêzîkatiyên reşkirinê hûn hember wan çi dibêjin? Belê gelek spas. Niha di serî de yanî keda we jî sax be. Niha wek xebatê bi giştî yanî rêxistinê ne tenê ciwanên PYD yanî bi giştî me re kare binerxîne ji ber ku entegreyek yanî giştî xebat wê entegre bibin yanî di hundirê Sûrî de ew di hundirê dewleta Sûrî de ano. Ji xwe yanî gelek hevdîtin û gelek civîn jî tên çêkirin derbarî vê entegrê de. Di serî de em dixwazin bêjin yanî herî esasî ji ber ku di rêxistina me de û di demokratiya me de ya PYD de yanî ciwan bingeha esasî ne ji bo wê jî yanî em bêjin di hundirê Sûriyê de am di hundirê vê dewletê de yanî wek rola ciwana esasî em bêjin hatî qebûlkirin ew hatiye erêkirin wek ciwan wê çawa rola xwe tê dibilîzin yan belkî ev zêde nehatiye meşandin. Niha em bêjin yanî wek ciwan wek civak yanî çiqasî li hember vê entegrê yanî bersiva xwe didin yan çiqasî ew neqebûlkirin heye helbet ji ber ku civakek yanî xwe bi xwe xwe bi rê ve dibe yanî civaka me kurd jî tê naskirin yanî kes wek Nûbê ji were hakimiyetê ser bike ew wê birêve bibe ev nayê kirin yanî ji bo wê jî yanî helbetê belkî neqebûlkirinek hebe belkî canibekî wê yanî selbî jî hebe ji bo wê jî yanî ev civak yanî tu nikare zû bi zû pêşiya wê jî bigire û dikare jî yanî di nav nîqaşa de di nav ziyareta de divê civakê jî bide qebûlkirin an di van ciwanan jî bide qebûlkirin. Niha di riya yanî çi di me re kare vê entegreyê bide qebûlkirin di nav civaka xwe de di nav her beşekî me yê ciwanan de her jinek gorola xwe di vê şoreşê dilîstê yanî Me re kare bide qebûlkirin. Yanî ew nerînek yanî şexsî jî him him nerînek girêxistin vî tiştî dixwaze. Helbete yanî belkî em îro roj werin nerînê ê şexsî belkî gelek civaka me jî qebûl neke ama himber wê jî çiqasî me rêxistin ava kiriye li gorî wê rêxistina ku me ava kiriye jî helbetê ew civak wê têkeve wê giraniyê de wê rolê de ge ev tiştekî hatiye feridkirin. Û rolek yanî zerfek wê derbas bibe li gorî siyaseta ku tê xwestin yanî ev tişt wê were kirin. Ji bo wê jî yanî herî zêde me re civînê xwe em çêdikin ê taxa ê dera yanî heta ku ciwan têkevin wê giraniyê de. Niha em wek di asta rêverberî jî belkî hîna neqebûlkirinek me jî hebe ji ber ku yanî pir zêde xasa yanî mijarê jin. Yanî te qebûl nake. Ê herî esasî nasnama me jî jin e. Ji bo wê jî gerek her tim em nasnama xwe biparêzin. Ê ji bo wê jî ev neqebûlkirinek derdikeve yanî qebûlkirinek jî neqebûlkirinek wan jî dibêjin hêzê me jin tune ama eksî wê jî em dibînin yanî ser mewaqa tewasil îctîmaî hêzê wan jî jin jî hene yanî wan perwerde jî dikin ama himber me jî dibêjin gerek hêzê jin tune be gerek jin di şoreşê tune be gerek di şer de tune be. Ê me jî xeta me ya esasî ya serokatî dayî pêşiya me. Xeta jin û herî esasî ku di şoreşê di rola xwe bilîze ew jin e ya ku jin vê kedê û vê rêxistinê bi rê ve dibe. Yanî ser vî esasî rêxistina me hatiye avakirin. Helbetê her tim û tim jî rêxistina me yanî li gorî dewleta şofînî yan jî em bêjin desthilatdar ku çiqasî jî qirkirinê, tinebûnê ser gelê me çêkiriye belkî li hember wê jî neqebûlkirinek gelê me jî hebe ama dîsa jî yanî li gorî siyasetê ku tê meşandin ê dewleta ê bi hezar sala hatine dayîn helbetê jî em ê xwe nehelînin di nav van siyaseta de ama li hember wan siyaseta de em ê tekoşîn bikin, em ê ber xwe bidin ku em karibin xwe qebûl bikin ya jî kurdiyeta xwe qebûl bikin. Belkî jî rast belkî di hinek aliya de em bêjin yanî wek mafê me yê kurda bi giştî nehatî dayîn ama heqek ji hiqûqê me heye jî em biçin yanî bi dewletê rûnên wek ciwan em hiqûqê xwe wek ciwana bidin qebûlkirin, wek jinên ciwan em bidin qebûlkirin. Helbetê jî ev bi demê re wê çêbibe yanî Her tim jî hêviyê me ev in yanî hêviyê me qut nabin. Belê yanî te gelek xalan anî ser ziman yanî em di rewşekî vê rengî dane yanî nav yanî entegrasyonekî vê awayî pêvajiyekî vê awayî yanî hestiyar dane bi taybet yanî şerên taybet her wiha polîtîkayên şerê taybet tê kirin li herêmê tê meşandin yanî ev heya kijan astê gelo li ser leza û serkeftina Encamdayîna entegrasyona demokratîk bandor dike. Her wiha hûn li beramberî vê yekê yanî xebatê we bi çawa ye, hûn bi çawayî hember yanî vê şer û polîtîkayên yanî reşkirinê hûn kar û xebat dikin? Belê helbetê yanî belkî di nav her şoreşekî di dinyayê de helbetê wê li himber wê jî şerên taybet derkevin, şerên wekî din belkî merselê xetfê, merselê kuştinê gelek Yanî di milê Cezîrê de û her wekî din li mirê her derê yanî ev tişt tê kirin. Em bêjin yanî ne tenê gi dewletek yanî em bêjin belkî kurda yan kurdekî yan ciwanekî kurd teqebûl nake na yanî heta wek yanî eşair dera heta ev şer jî di nav eşaira derdikeve. Heta eşair jî vê dewletê qebûl nake. Ta ku yanî dewletek gi were Sûriyê hikûm bike, gerek dewletek gi karîbe yanî her kantonê her her civakê bi rê ve bibe. Ne tenê Kurd û Ereb helbetê Siryan jî hene, Çerkez jî hene, Ermen jî hene, Tirkman jî hene. Ji bo wê jî hikûmetek Sûrî Yanî guhertinek pêwîst e ku teqobiliya civakê bi giştî jê re hebe. Ji ber ku yanî heta di milê ereba de ne yanî ev neqebûlkirina wan heye ku vê hikûmetê yan vî reîsî teqebûl nakin. Ji bo wê jî helbetê şerê taybet zêdetir dibe, helbetê kuştin zêdetir dibe, helbetê civak ji hev dikeve yan civak nema karê xwe bi rê ve bibe. Ji ber ku çi ê ku bi civakê bi rê ve dibe belkî nikarîbî yanî negihaştî wê asta ku civakê bi giştî yan Sûriyê bi giştî bi rê ve bibe. Ji ber bi rastî jî yanî heta di alî ziman de di alî xwendinê de yanî ev tişt derdikeve pêş. Meselen heqa cemaetê me heqa derê me di alî xwendinê de pêşketî bûn heqa tilabê me ji cemaeta derketin. Ama dîsa jî yanî tekoşînek li himber dewletê hat kirin heta ku şehadê me cema hatin teqebûl kirin heta ku Heqa Setullah bi cemaetê me derketin ku hatin teqebûlkirin. Ê helbetê ev jî şerekî taybet e ku li himber Kurda dimeşînin. Ê eynî wextê jî li himber Elewiya jî tê meşandin. Ê mere kare bi vî rengî yanî şîrove bike. Belê te anî ser ziman yanî ev şerên ku derdikevin pêş bi taybet lazim e li beramberî wê yekê ciwan çiqasî bika bi xwe birêxistin bikin ewqas wê van şer û polîtîqeyên wisa û her wiha şerên taybet vala derbixin yanî ji bo vê yekê di vê pêvajoya heyî de hûn wek ciwanên PYD'ê banga we ji tevayî ciwanan re çi ye? Pêwîst e ciwan di vê pêvajoyê de bi çaweyî nêz bibin her wiha xwedî li vê pêvajoyê derkevin. Helbetê belkî li himber vê hikûmetê her ciwanek, her jinek ciwan pêwîst e ku xwe bi rêxistin bike, xwe bi wê rengê dîmoqratiyê yanî xwe xwe renge renge bike û ku karê be yanî vê şerî bisekinîne. Belkî yanî di alî sporê de be an di alî xebatê me yê rêxistinî de be an di alî civîna de be an di alî her wekî din de be yanî çi Beşê me yê rêxistinî hebe, di hundir wê dikare her ciwanekî di vê civakê de bi rêxistin bike. Niha em bêjin yan di riya çi di me re kare bi rêxistin bike ciwana di xasa wek xebatê me yê ciwanê PYD. Yanî di alî demickirinê, di alî vê demca van nîqatê demcê ê bi hikûmeta nû riya demkî re yanî me re kare nîqatê demcê bixwîne. Meselen li ser wan şîrove bike, mînak em bêjin ser wan dersa bide, meselen ser wan civîna çêbike. Yanî di van riya de me re kare Hêdî hêdî ciwana bi rêxistin bike û van ciwana jî di hundir de bi di qebûlkirin. Bangewaziya me jî ji her ciwanekî re, ji her jinek ciwan re da ku xwedî li welatê xwe derkeve, gil dervî welat be an di hundirê welat de be ê dervî welat jî her kes karî derkeve ser menasa xwe yî şexsî yanî biaxive ji bo Qirkirina gul yanî tiştê ku li bajarê wan tê kirin an qirkirina ku li ser civaka wan tê kirin yanî di van rola dikarin rola xwe bilîzin. Em jî wek yanî ciwanê vê civakê em karin di riya civîna de di riya hinek asta de yanî me re kare hinek ciwana bi rêxistin bikin. Belê gelek spas dikim te re hebî. Sağ ol. Dem baş hêvîdar im tu baş bî. Baş in spas dem baş wir jî bê ve jî baş bin. Ser çavan gelek spas dikin. Destpêk em te nas bikin. Ez heval Mistefa me, endamê Meclisa Ciwanê yê Giştî me yê xwendekar e, karê xwendekar ez girtî. Ser çavan Mistefa. Belê Mistefa wek tê zanîn hûn endamên yanî ciwanên PYD'ê ne ku ewqas sal nav kar û xebatan de we kar û xebatên demdirêj kiriye yanî bi taybet wek tê zanîn piştî ku navbera Hêzên Sûriya Demokratîk Qesed her wiha hikûmeta demkî a Sûriyê ve peymanek hat îmzekirin li ser xalên ku di vê peymanê de entegreyekî demokratîk pêk were. Bi taybet hûn wek ciwanên PYD'ê di vê pêvajoya vê rengî de hewcedariya gel û hewcedariya civakê bi taybet Ya yanî gelê Sûriyeyê, gelê Rojavayê Kurdistanê bi entegreyekî demokratîk heye. Hûn entegreya demokratîk bi çawayî pênase dikin ango têgîna entegreya demokratîk bi çawayî digirin dest? Bi rastî yanî demokratiyet bi şikil am ne wek her kesî. Her kesî ku cem xwe şîrove dike herêk gor xwe dimeşîne. Ema demokratiyet hetanî niha ser rûyê dinyê bi şikil am jî nehatiye meşandin. Çi hêzê ser rûyê dinyê jî hat heyî Dîmoqratiyek ser kêfa xwe dimeşîne. Mesela niha em bêjin mîsal, Amerîka dibêje ser xwe dewlet ser rûyê dinyê mesela û dîmoqratî li cem wê, hurriyet li cem wê. Hetayî niha ekber mîsal Amerîka ferqê dixin nava neqeba kesê reş û spî de. Ka dîmoqratî li ku derê ma? Nefsê şî jî ê Rûsyayê mesela bêjin, dibêje dîmoqratî li cem heyî. Hetayî niha ev çar pênc salê nake şerê Ukraynayê dike. Tu were kîja bajarî jî dibêje dîmoqrat dîmoqratiyet ama herê gor xwe û gor berjewendiyên xwe yên şexsî û nefsî dimeşîne. Ema yê me Kurd yanî em dibêjin niha ji destpêka Şoreşa Rojavayê Kurdistanê de 2011 de em hatin vê derê, domra destpêka ku banga ku me bang gel kir, tiştê ku me jêr got bi navê demokratiyetê me bi ratiya gel da bi hemû netewê demokratîk re çêkir. Heger Seryan be, heger Ereb be, heger çi netewê ser Rojavayê Kurdistanê hebû yan jî li Bakur Rojhilatê Sûriyeyê hebû me xwe pêr kir bira. Me ne bes destpêka Şoreşa Rojavayê Kurdistanê di me em hatin ji bona Kurdan. Na. Em hatin ji bona ew gelê bindest yê tevahiya li Bakur Rojhilatê Sûrî, em hatin me ji bona gişan şer kir. Me gişa dest bi dest me şer kir li hemberî ew artêşa han, nîzama han a Be'sî ya li vê derê ku kiribû xwe kiribû hakim li ser me, xwe kiribû desthilatdar bi navê dîmoqratiyetê. Me ew desthilatdariya hanê kê şikenand. Piştre jî niha di vê demê dawî de em pê zanin bê çi şer çêbû, çi ew pirsgirêk derketin. Niha jî ev rayîsaya niha yê Sûriyeyê demekî hatî dibêje dîmoqratiyet. Dibêje bi navê Sewarê Sûrî hatin, hêzên Sûrî yên hur hatin xwe kirin rêveberî û dibêje em dîmoqratê çêdikin. Ema ka em dîmoqratê wan neke kat gur dima. Çilo hatin di şerê hêzên Elewî, gelên Elewî şer kir. Piştre jî çû ehlê Swêdayê şer kir. Piştre jî me me jî pê zanîbû hat di gelê Kurd şer kir. Heta niha jî yanî dibêjin demokratî me tu demokratiye nedîtiye. Ama niha ev îtîfaqiyek hatî îmzekirin di neqeba hêzên Sûriya Demokratîk û Hêza Sûriya Demekî de. Yanî bi rastî em dibêjin gelek tiştê me yê Kurda me dest girt. Wek dibêjî xisûsiyeta me nî Kurda yê li menatiqê me nî Kurdî me dest girtî. Çawa ji te re bêjim niha? Niha yanî rêveberiyê me wê ji me bin. Hêzên me nî eskerî ji me bin. Hêzên wan nî eskerî nayên bi terefê me de. Yanî dikare bêje hukm zatî ye ma wana ke naxwazin îlan bikin. Ji ber ku niha ga wana ke ji îlan bikin pirsgirêk wê ji wan ke derkevin ji aliyê ragihandinê de. Mesela Tirk qebûl nakin, Qeterî qebûl nakin, dewletê Xelîcî qebûl nakin. Pir pir pirsgirêk ji wan ke derkeve. Ê ji bo re neke wana ke ji nikarin vî tiştî hanekî bêjin. Yê me jî niha em vê derê ne. Yanî sê lîwayê me nê Qamişê çêbûn tu pê zanê hemî jî hêzê me Kurdî ne. Rêveberiya wana ke Kurdî ne. Em rêveberiya xwe bi xwe dikin. Yanî zaten tiştê ku me dixwest, banga ku me dixwest ev bû. Kes neyê hukm ser me neke. Em rêveberiya xwe bi xwe bikin, hêzên me ji me bin, endamê me, mozifînê me ji me bin. Ev tiştê ku me dixwest ev ya bû. Em vê nake dixwazin. Ema niha yanî dibêjin demokratiyet me ti bû demokratî nedîtiye. Demokrat zaten ser rûyê dinyê giştî tune. Ez dikarim vê nake bêjim. Tu demokratî ne. Yanî tu bêje kîja dewletek demokratî hebe gor berjewendiyê xwe yên şexsî û welatê xwe dimeşîne. Ez dikarim vê nabêjim. Belê Mistefa yanî te gelek xalan anî ser ziman, te şirove kir yanî. Bi taybet wek tê zanîn entegrasyona Demokratîk ku yek ji têgînên ku Rêber Apo, Rêber Abdullah Ocalan di paraznameyên xwe de anîbû ser ziman ku yanî biriya vê têgînê û biriya yanî pratîkkirina vê têgînê dibe yanî ev têgîn û yanî pêkanîna vê têgîna entegrasyona demokratîk bibe dermanê gelek aloziyên ku Rojhilata Navîn diqewime bi taybet şerên ku ser axa Sûriyê diqewime bi taybet entegrasyona demokratîk yanî alternatîfa herî xurt e li hember ew têgîna qutkirin, parçekirin ango netewa yanî netew dewletan de ye. Ji bo vê yekê hûn wek ciwanên PYD'ê wek tê zanîn ew qas salên we yên têkoşînê ji bo hembêzkirina Yanî pêkhateyên ku ser vê axê jiyan dike hûn têkoşîn didomin. Bi taybet ciwanên PYD'ê bi ciwanên din yên pêkhateyên cuda wek yanî Ereb, Suryan, Kurd, Asûr û her wekî din de di bin sîwana entegrasyona demokratîk de hûn ê bi çawayî wan pêkhateyan yanî hîna û bihêztir wan hembêz bikin. Bi rastî destpêkê de yanî Destpêka ku em hatin vê derê jî niha berî niha jî min got, çawa em hatin vê derê, me fewran me biratiya gela bi hev bi hemû netewar çêkir. Niha em wek ciwan jî mesela ciwanên PYD'ê ne bes ciwanên Kurd tenê ne. Em ciwanên Ereb di nav me de hene, nete Siryanî di nav me de hene. Ema ev heval jî yanî herek wek dibêje cihê gilê kar dike. Mesela niha hevalek me nî Siryanî, hevalê me nî Siryanî mesela nge hebin, cihê Siryanî kar dikin. Hevalê me nî Ereb hebe mesela cihê Ereb kar dike. Em bi giştî jî me xwe kir destik em hemberî vî tiştî hanê kirabûn û di şoreşa Rojavayê Kurdistanê de bilaxes pêşengiya şoreşa Rojavayê Kurdistanê hat kirin ji qîbelê ciwanan hat kirin. Ne ciwanê PYD'ê tenê. Ciwanê PYD'ê, ciwanê şoreşger, ciwanên hemû netewê ku li vê derê dijîn bi wanakê hat sazkirin. Ya dîtirê jî Dema ku serokatî dema ku qala demokratiyetê dike, demokratiya înakê ji van demokratiyê din yên netewê Rojhilata Navîn muxtelif e. Meselen serokatî dibêje, serokatî dikare bêje bihêle gur û şêr bi hev re jiyan bikin. Ku li Rojhilatê bajar, dewletê, welatê li Rojhilatê Navîn dikarin vî tiştî bikin? Na. Heta înha Rojhilata Navîn Kurdan di nava xwe de qebûl nake. Em bin vê heqîqeta han. Kurdan di nava xwe de heqîqetê nake. Tirkî dibêje meselen qala demokratiyetê dike. Heta înha şerê di Tirkiyê dike. Sûrî di qada demokratê dide. Heta niha qirkirinê ser gelê Kurd dike. Îranê em bêjin rast e dernake ser ragihandinê ema li her rojê li Îranê îdamê gelê Kurd e. Yek di dosê çi kesî re dibe mesela şoreşekê pêşenga tiştekî bike faran wînakê îdam dikin yan jî wînakê dikin hepsê de. Ya dîtirê niha li Îraqê beşê me nî ku me standiye ew demokrata li wê derê tê meşandin ew demokratiyet e. Demokrata niha Rojavayê Kurdistanê tê meşandin ew demokratiyet e. Heta niha ti pirsgirêk di nava netewa de li Rojavayê Kurdistanê derketî? Na, ji destpêka ku Kurd hatine niha Rojavayê Kurdistanê bi rê ve dibin ti pirsgirêkê netewa derneketine. Ema di Rojhilata Navîn de tu çi welatî, çi bajarî bixwaze pirsgirêk lê derketiye. Ji dewletê Xelîcê bike heta yê Farisya derkeve, heta yê Osmaniya derkeve, yê Tirka derkeve, heta yê Di Iraqê de li hemû dewleta re derkeve. Ti demokrat heta niha me nedîtî. Ez dikarim vê nakê bêjim. Belê Mistefa, yanî tanê ser ziman jî yanî ciwan ew in pêşeng in ku dikarin civakan ava bikin. Bi taybet ciwan dînamîka yanî herî çalak nav civakê de ye. Ji bo vê yekê yanî pêşengtî û her wiha berxwedaniyên herî mezin ji ciwanan tê xwestin yanî. Ji bo vê yekê em di rewşeke vê rengî de ne, di têkoşînekî vê rengî de ne û bi taybet ji bo pêkanîna entegrasyona demokratîk pêwîst e bi hêza herî çalak ya ciwanan ev yek pêk were, bi têkoşîna wan were xurtkirin. Ji bo vê yekê banga te ji tevayî ciwanan re çi ye? Tu dixwazî çi bêjî ji bo tevayî ciwanan re? Bi rastî yanî niha em me got jî pêşenga Rojavayê Kurdistanê bi destê ciwanan hat kirin û niha zaten di vî dema han de, di vê dema hesas de wek dibê ji bo wî dema hebûn û tunebûnê di vê dema hanê ya niha tê jiyan dikin. Rastî gel welat pê nahise ema pê dihisin. Yek di nava kar û xebat de pê zan bê çi ew siyaset tên meşandin, çawa tê meşandin niha bilexis piştî ev hikûmeta Şamê ya demekî jî hatî. Bi rastî banga me ji ciwanê me nî Kurd re, ciwanê me nî Siryan re, hemû ciwanê me nî Ser xelka Rojavayê Kurdistanê dijîn, banga me ji wan kê re, tevlî ciwana bibin, tevlî hêzên xwe nî eskeriyê bin, tevlî hemû tiştê me, saziyê me nî îdara azadiyê bin, ê me nî kurdî bin, ê me nî kurda bin, em tevlî bibênê. Çima? Ji ber ku niha siyasetek tê meşandin, ji qîbeleyê DAIŞ'ê de ser ciwana tê meşandin, bi riya fikra dînê îslamê ciwana nêzîkê xwe dikin, ya dîtirê jî bin muqabilê hêza Sûriya hêza Sûriya demekî niha hatiye, ew jî bi riya dînê îslamê ciwana dixwe bin rola xwe de. Yanî DAIŞ'ê çawa derket ser rûyê Sûriyê xurt bû bi fikr û dînê Îslamê, çawa ciwan xist bi rola xwe de û ciwan çawa lîstin û hêza DAIŞ'ê di wê demê di giştikî 2014 di giştikî ciwan bûn. Ji bo nênekê banga me ji va ciwanan re ge em care carekî din ev tişt çê nebe, ev şer li ser me neyê kirin, em sînorekî jê re deynin, em ciwan giştî xwe bikin hêzik, xwe bikin biryarik, xwedî biryarik, ew merûf in bi têkoşîna xwe, bi berxwedaniya xwe. Em ciwan daîme me têkoşîna hemî tiştî dikir, me berxwedaniya hemî tiştî dikir, me pêşengiya hemî tiştî dikir. Heger şer be hemî, heger çi ba me pêşengiya înakê dikir. Banga me ji wana kir yanî em jî ciwan in. Werin tevlî me bibin, tevlî hêzê me nî eskerî bibin, leşkerî bibin, em xwe bikin disik, em xwe bikin sefik, xwe bikin biryarik, xwe bikin qerarek, em bi kişî bi hev re kar bikin. Tu li hemberî vî heye dijminê anekê. Ji ber ku em ne dijminik tenê hemberî me kar dike, gelek dijminê me hene. Heger em xwe nekin yek wê hêza me zeîf bibe, îhtîmal em têk jî biçin. Ji bo nayê banga me ji wan kê re ino em giştî bibin yek, tevlî me bibin, em ser asasekê bimeşin, ser fikir û felsefeyekê bimeşin. Çêtir em bigin fikir û felsefena din û em ji rê derkevin û ez dixwazim vêna bêjim. Belê gelek spas dikim. Serkeftinê ji kar û xebatê we re dixwazim hûn her hebin. Sax bin. Serkeftinê ji we re jî dixwazim. Dem baş hêvîdar im tu baş bî. Dem baş tu sax bî. Ser çavan gelek spas dikim. Te nas bikin. Sîlva Hacî endama Meclisa Ciwanên PYD'ê me. Ser çava Sîlva. Belê Sîlva wek tê zanîn hûn wek ciwanên PYD'ê destpêka şoreşa Rojavayê Kurdistanê wek tê zanîn ev şoreşa Rojavayê Kurdistanê bi pêşengtiya ciwanan û jinên ciwan pêk hat yanî. Niha jî em di demekî vê rengî de ne, pêwîst e hîna zêdetir ciwan bi hêza xwe, bi pêşengtiya xwe encama van ewqas salên têkoşînê bidin der yanî. Wek tê zanîn piştî peymana ku di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk her wiha Hikûmeta Demkî a Sûriyê ve pêk hat, bi taybet ev yanî ev peymana ku pêk hatiye ser bingeha entegreya demokratîk pêk hat yanî. Ji bo vê yekê hûn wek Ciwanên PYD'ê entegrasyona demokratîk bi çaweyî digirin dest. Her wiha ji bo hembêzkirina tevayî pêkhateyên ku li Sûriyeyê jiyan dikin, Rojavayê Kurdistanê jiyan dikin di bin sîwana entegrasyona demokratîk de hûn bi çaweyî kar û xebatan didin meşandin? Yanî bi xwe destpêkê de entegrasyona demokratîk em dizanin ku nasnamek demokrasiyê ji me û dewletê re yanî muxtelif hene. Demokrasiya me a zelal e, a bingehîn e. Demokrasiya ku bi îrada gel û bi bi xwe rêveberina gel tê meşandin. Na ku ne a dewlet pê difikirê ku bes bi nav yanî demokrasiyê. Destpêkê em divê ev bê zelalkirin li hember ciwana û li hember civakê û li hember her sazî ku Divê entegrasyonê re derbas bibe yanî. Di vê beşî de em dixwazin ku wek entegrasyonek demokratîk beşê ji wana jî tê de hebe ji bo yanî hevkar bibe ji wana re yanî temam be beşê xwe kêm nemînin xalek kêm tê de nemîne. Em dizanin ke îtîrafek esasî be. Yanî bi nasname ji wan a tê de neyê kirin an jî bi karî ji wan a tê de neyê kirin ev navê demokrasiya ke herî yanî zelal yan jî herî rast. Di vê demê de yanî em dibên wek ku yanî pêvajoyek întegreye, pêvajoyek ku em û dewlet yanî em li hember dewletê xwe didin îfadekirin û em xwe didin meselen îsbatkirin. Ê herî yanî ê herî girîng mero ji nirxên xwe ji pîvanên xwe kêm kêm nemîne. Li hember wê jî yanî têkoşînek ku di vê demê de karî ji wan a, fikrê ji wan a vê yanî perspektîvê vê yanî vê şoreşê û vê karî û vê partiyê bi me re bimîne heta lew me re derbasî saziyên dewleta bibe, me re derbasî vê entegrasyonê bibe, me re li ser Pîvanên xwe bimîne li ser nirxên xwe bimînin. Di vê demê de ê herî girîng e ku ji wan xwe pê îsbat bikin, perwerde dixwane, fikrê dixwane, ji xwendinê xwe kêm nemînin, di karî xwe berdewam bikin, heta lew di vê entegrasyonê re derbas bibin wek yanî tiştekî demokratîk e ku rast û Rast û bi şeklekî yanî zelal bi yanî bi ji wan qebûlkirin hebe di vê entegrasyonê de we demê de mero dikêne navikî demokrasî lê lê bike. Belê Sîlva yanî te gelek xalan anî ser ziman bi taybet yanî bi taybet di vê entegrasyona ku çê dibe yanî bi taybet pêwîst e rola ciwanan yê herî sereke be. Bi taybet yanî entegrasyona demokratîk yanî alternatîfa herî xurt e li hember modela yanî netewdewlet wek tê zanîn li cîhanê li Rojhilata Navîn êdî modela netewdewlet yanî vala dimîne yanî yanî di van deman de herî zêde sîstema cîhanê sîstema dewletên ku li cîhanê yanî bi taybet sîstemên ku ser entegreyê pêk tê yanî ji bo vê yekê Yani wek tê zanîn yanî Rêber Apo ev alternatîfa herî xurt alternatîfa entegrasyona demokratîk yanî entegrasyonekî ku yani tevayî pêkhateyên tevayî çandan nav xwe de hembêz bike biparêze. Hin jî wek ciwanên PYD'ê ji bo entegrasyona demokratîk yanî di bin sîwana demokratbûyînê de, di bin sîwana hembêzkirina tevayî pêkhateyan de hûn ê bi çawayî bikarbin tevayî pêkhateyên ku li Sûriyeyê jiyan dikin, Rojavayê Kurdistanê jiyan dikin, tevayî ciwanên ku ji nijadên dîtir, ji netewên dîtir nav xwe de hembêz bikin, hûn niha bi çawayî kar û xebat didin meşandin? Yanî destpêkê de berî vê alternatîvê û berî vê tiştan em dizanin ku rêveberiya xweser yanî heya demekê de endamê xwe ji nijadên dîtir hebîn ji hemû pêkhateyên Sûriyê de dîtir hebîn yanî çi Siryan bin, Aşûr bin, Ereb bin, Krîstiyan bin yanî di nav xwe de dihewînin. Em jî wek ciwanên vê partiyê Me karibî yanê vê re kar bikin yanê pêkhateyên me di nav me de ê cudatir hebîn yanê endamê me hîn heya niha hene yanê ev teştikî ne ki fikrak nû ye ge em vê re yanê teeqlum bibin ya jî vê re kar bikin di vê demê de yanê ev tiştikî Me re karê me re vê re kar kirî yanê me re di nav xwe de hewandî berî vê yanê ev jî tê Tê xwestin ji dewletê de niha heya keng yanî heya kîjan merhelê karê yanî bi tiştekî waqeî yanî ser erdilwaqe çiqas karê ku vê demokrasiyê û vê pêvajoyê bigihînê serî çiqas karê tehemul bike gi ji vê radîkalbûna xwe derkeve ji vê fikrî fikrî xwe radîkal derkeve yanî. Gî karibe vê entegrasyonê serî bike yanî ême jî ne tiştekî nû ye ge em bi pêkhateyê din re yanî kar bikin ya jî têkiliyê xwe bikin ya jî ge endamê yanî pêkhateyê din di nav xwe de bihewînin ev ne tiştekî nû ye yanî ev fikrak me vê re kar kirî yanî heya çend sala em di nav de jî mane û me yanî endamê me di asta rêveberiyê ji pêkhateyên din jî hene. Ev dibe yanê wek tiştekî ku ji dewletê tê xwestin ê çiqas karibe. Vê fikrê yanê qebûl bike, vê re kar bike, ji vê radîkalbûnê xwe û ji vê fikrî xwe yanê faşîst derkeve. Li enî yanê tiştên ji dewletê me dîtine heya niha yanê ne gavikî ku erênî tê de hebin zêde yanê kêm zêde me tiştekî û ewqas erênî ji dewletê negirtî ema hêviya me yanê heye bi vê peymanan bi vê têkiliyên ku di navberî me û dewletê de tên kirin yanê hîn hêvîk wek me re bêje stratejîk Heya yanî çiqas demkî be ki heye yanî mero di nav vê entegrasyonê de têkiliyên xwe bi dewletê re sererast bike, xwe îsbat bike yanî li hember dewletê gi qebûlkirin qebûlkirinek wana jî ji me were kirin di nav vê entegrasyonê de yanî û di nav vê têkiliyên û peymanên tên kirin di nav bi dewletê re ew jî ki yanî tiştî girîng e ema yanî vê gavê Niha ji di vê pêvajoyê de ê herî zêde mero bala xwe li ser bide gerek ji dewletê be. Lenê em dizanin yanî heya çend sal a rêveberiya xweser û ciwanên vê civakê yanî Bakur Rojhilatê Sûriyê di vê demokrasiyê de dijîn û di vê yanî wek întegrasyonek navberê pêkhateyên cudatir hebû. Yanî ne tiştekî nû ye li ser me. Belê gelek spas dikim Sîlva, te gelek xalan bi me da zelalkirin. Em serkeftinê ji kar û xebatê we re dixwazin hûn her hebin. Sax be serkeftin ji. Dem baş hêvîdar im tu baş bî. Dem baş serçavan baş hûn baş bin. Gelek spas dikim em te nas bikin. Navê min Gîvara Esed e, Rêverberiya Mekteba Tenzîmî a Nadiya Berxwedan û nefsa wextê de endamê Meclisa Ciwanê PYD'ê. Ser çava Gîvara keda te sax be tu her hebî. Belê Gîvara wek tê zanîn hûn wek ciwanên PYD'ê ku nav ewqas salên têkoşînê de we kar û xebat dayê meşandin. Bi taybet em di yanî pêvajiyekî vê rengî de ne. Piştî nirxandinê Rêber Apo di manifestoya xwe yanî parêznemeyê xwe yê dawî de aniye ser ziman û têgîna entegrasyona demokratîk weke alternatîfekî herî xurt aniye ser ziman. Bi taybet hûn wek ciwanên PYD'ê entegrasyona demokratîk hûn bi çi awayî şirove dikin? Her wiha yanî hûn bi çi awayî digirin dest entegrasyona demokratîk? Tu wek ciwanekî PYD'ê bi çi çavî li têgeha entegrasyona demokratîk dimeyzînî? Em hinkî qala entegrasyonê bikin wek mesele dibe yanî demê jî demê jî demokratî em karin hinkî nîqaşayê bikin serokatî rê ji me vekir. Rê ji me vekir di riya entegrasyona demokrat yanî em bala xwe dêne di vê pêvajoya vê dawê de rewş li li Rojhilata Navîn bi taybet hat guhertin. Guhertin ana wek ser Rojhilata Navîn çêdibe îca Gor demê tê tê bimeşik di riya çi riya serokatî a ku dayî pêşiya me entegrasyona demokratîk ji heme dewletê wê derê heme meselê însanê ku mafê xwe bixwaze. Em çawa em karin em nîqaşayê bikin ew cêr bidim ji demokratî çawa her însan meselen em me di berê îdarak zatî hebû li vê derê ew îdara zatî derbas dibe derbas dibe Ku derê meselen derbasî dewleta Sûrî neh dibe bi navê dem ji demokratî dem ji demokratî çi hem ti mentiqê xwe diparêze Xwe îdara xwe dike hem tu dibi girêdayî meselen hikûmeta ne. Tu demij dibi pê re. Ew çima ji dibê demij demokratî meselen navê demokratî tê çi meselen ez demij dibim jî ew demokratê ta dihêle ku ez mafê xwe jî meselen biparêzim karê xwe bikim îdara xwe bikim meselen wek îdara zatî meselen derbas bûye derbas bûyî temam e ema gişî tu bike wek hikûmetê çi qerarê bide wek wê na desthilatdarî dîsa bi nabe. Ev bi bi yanî ku serokatî dema ku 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 dem ji demokratî ew hela a herî munasib ji bo mesela Sûrî meselen Tirkî bi Îran bi meselen hemû dewletê ê Rojhilata Navîn de ew yanî rê dayî pêşiya me meselen hem çawa ji te bêjim ew dewlet silte wek berê nema fikiri desthilatî nema fikiri meselen dem ji demokratî tê îdara dewleta xwe bes her mentiqe meselen xwe îdara xwe bike, mafê xwe biparêze û hem jî tensîqek wê bi merkeziyê re hebe. Meselen meselen Şamê ne wek merkezî Sûrî bes em lê ne la merkezî wek mentiqe meselen demij demokratî her mentiqe meselen derbas demij demokratî dibe meselen em lê dinerin la merkezî bes meselen dewletê mezin meselen ew merkeziya a Sûrî Şam e bes em lê dinerin la merkezî çima la merkezî leno wê mafê min bidime mafê ereba mafê dirziya bidime bi navê demij demokratî ez ê Mentiqa xwe biparêzim, ez ê karê xwe bikim ama tensîqa min bi Şamê re bi meselen. Ev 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 xetek esasî meselen em gor. Serokatî di merheleyê de barê giran avê ser xwe û ev rê da pêşa me gerek em jî vê xetê bikin esas ji bo xwe hem xwe biparêzin hem ku ew destkeftiyê ku Rojavayê Kurdistanê ku ser keda 14 sala ku meşiyan keda hevalê şehîd û keda meselen ev qa birîndar em meşiyan em nehêlin vala vala yanî ev jî xetwa gelekî baş e ku em karîn cînan jê meselen em mafê xwe biparêzin. Dim jî demokratî Hemî pêkhat, hemî pêkhat meselen tê jiyan dike meselen. Meselen demokrat e, demê ji bo meselen tê mafê her kesî bidê. Dîsa ez xwe bigerim û ew însan te ter jiyan dike, bi ter şehîda da, bi ter dixwe vedixwe nabe. Nabe. Divê tu mafê wî bidê, cîna jê tu wî biparêzê, cîna jê tu wî na ser sifrakê bin cûne, cîna jê tu wî na bi hevdûr karekî bikin. Ema tenê dîsa tu xwe bigerin nabe. Jêr bê demê ji demokratê ji bo hemî demokrat e yanî hemî gelê wê mentiqê ye. Belê Gîvara yani te gelek xalên ku girîngiya wê her wiha têgeha entegrasyona demokratîk te şirove kir. Bi taybet yanî wek tê zanîn ev têgeha ku derketiye ji aliyê Rêber Apo ve aniye ser ziman bi taybet yanî nav pirsgirêkên Rojhilata Navîn de dibe weke çareserî yanî dibe dermanê van pirsgirêkan van şer û pevçûnên ku rû dide her wiha yanî entegrasyona demokratîk ew e Yanî stratejîka bi dawîbûna şer û pevçûnên çekdarî û ber bi tevlîbûna nav sîstemeke demokratîk de. Her wiha yanî em li Sûriyeyê jiyan dikin yanî ciwan li ser vê axê jiyan dikin. Em dibînin dewletekî bi çi awayî li ser tevayî pêkhateyan bi çi awayî yanî xwe xwe dide meşandin fikrê xwe ferz dike yanî. Ji bo hûn wek ciwan Yek erka wê sereke ew e, entegrasyona demokratîk wê bikaribe dewletê jî bi xwe re demokrat bike. Mesela Rêber Apo di pirtûka xwe de tîne ser ziman, dewlet komî demokratbûyîn tiştekî gelekî baş e. Ji bo vê yekê erka herî sereke dikefe ser milên we, ser milê ciwanan da ku dewletê civakê di nav xwe de hembêz bikin û demokrat bikin. Ji bo vê yekê xebatên we yê herî sereke di van deman de çi ne? Wek em xebatê ciwanan di vê merheleyê de em divê xwe meselê demokratiyetê xwe xurtir bikin yanî ew ciwan meselen rihê şoreşayî barê herî giran ser ciwana yanî me bala xwe dayê şoreşa Rojava barekî giran ser ciwana bû meselê parastinê meselê tevlîbûnê eskerî meselê şer meselê parastina xeta Rojava yanî her barê giran di ser ciwana de bû. Ên di vê merhela neh de jî em bala xwe dêne meselen dîsa bar hatî ser ciwana. Serokatî jî ewqasî giran giranbûn dayê wêna meselen demca demokratî meselen ka ciwan hûn ê çawa bikin çilo bikin û barekî giran dayê ciwana. Vê merhelê de em karin meselen wek ciwan em çawa bikin meselen em defterekê neh belişin demokratiyet meselen di çawa meselen di hemî pêkhatê Sûrî de em tensîqekê baş bikin hemî Meselen dikaribê etyaf jêr dibêjin, tensîqekî xurt û baş bikin hevdûr ku karekî baş bikin, em wa rêxistin bikin. Yanî ciwan meselen em însanê bi ibr mezin bûyî meselen qediyayî bes însanê ciwan em ez ciwan ne ez derbasî her derê dibim. Rê ji min vekirî ne. Diriya meselen ciwana di meselen şoreşek neh dikare meselen dest pê şoreşa demokratiyetê. Va însanê neh meselen erebî elewî bi ereb bin dirzî bin mesîhî bin tu wa Çawa tu wa rêxistin bikin ser demjê demokratî, mesela ser demokratiyetê yanî em bi hevdû re ne bi hevdû karekî bikin em wa rêxistin bikin. Ne wek serokatî dibêjin mesela Filistînêk nuh Îsraîlêk nuh hebe em daîm ji hevdû bikujin. Nabe. Ev meselen wê mafê xwe nas bike. Ereb mafî çi, derzî mafî çi, elewî mafî çi, kurd mafî çi. Ne. Di wêna de wê rihek hebe. Rihek meselen dikaribe hevatîk xurt ji xêrî meselen Kurdiyeta meselen xas hevatî kurd nav hemî pêkhata çêbe meselen her yek karê xwe beşê xwe nas bike her yek çand û exlaqê xwe xwedî derkevne ez bêm de çê nabe ez wî ew ê ereb ez wî bitewînim ew ê derzî ez bêm mafê te tune ew ê mesîhî ez bêm mafê te tune na dema dibê dem jî demokratî divê tu mafê wî însanî jî biparêze mafê ereba tu biparêze tu mafê wa jî bidiwa tu mafê wa bidiwa hema wê demê jî tu kare meselen tu jiyanekê xweş bike kes te'dîl te neke ê em dibînin meselen ciwan di vê merheleyê de gerek hinek meselen Barê wa girantir be. Ciwan di nav vî gelî de ne. Ciwan meselen di Sûrî gişî de digerin. Ciwan barê herî giran ser wa ye. Yanî şoreş ciwana girêdayî tê. Kurd nere meselen ê herî meselen şoreşê dimeşîn, meseleyê siyasî meselen, meseleyê eskerî bi hemî ciwan e. Tu va ciwana te ava bike, te rêxistin bike, nema kuştin çêdibe, nema qetil am çêdibe. Her ciwan wê mafê ciwanê de biparêze. Mesela em karin bê ser Emnil Am hinkê nîqaş bikin. Ne Emnil Am got ew baş rêxistin kir. Tew baş me tew nas kir mesela demokratiyet çi ana dem cê bide alî. Demokratiyet çi ye? Mafê Kurda çi, mafê Dirziya çi, mafê êdî çi? Wê demê Emnil Am nema tedexilata zêde dike. Kurd bera Kurd bi çand û exlaqê xwe rab. Ereb bera bi çand û exlaqê xwe rab. Dirzî bera bi çand û exlaqê xwe rab. Em ketin nav hevdû de dibi demokratiyet. Mesela wek dibê biratiya gelan. Ev mesela meşrû'ê demcê dîmokratî û nefs cî nîçê wek biratiya gelan e, cî najê. Tu bala xwe bidê. Yanî xwe vevdû girêdayî. Ev her yek mafê xwe diparêze, tê mafê her kesî biparêze. Em hatin vevdûr dîmokratiyet, em hemû vevdûr meselen jiyan bikin, jiyanek wek hev. Îca barê herî giran tê ser ciwan e. Çima ciwan û hemû pêkhata nêzîkî hev in. Ciwan di nav meselen rihê şoreşê ne. Tu wî ciwanî rêxistin bike meselen ew ciwan meselen Çi pêkhatê pê re bi wa hevala ê bi xwe re rêxistin bike, ew heval meselen ew însan dikevin malê xwe dê malbatê xwe rêxistin bikin. Nema ew dikaribê meselen zihniyetek teasubî hebe, zihniyetek ku kes ê di qebûl neke. Yanî barê giran ser ciwanan di vê merheleyê de gerek em lê xwedî derkevin. Weko serokatî li ciwanan xwedî derket em jî gerek gor wê derkevin. Em karîbin meselen vê merheleyê xweşik şîrove bikin û em xweşik bi kar bînin ku em karîbin meselen Filistînik nih û Îsraîlîk nih çênebe. Xwîn xwîn em bidin aliyê. Heme dibin meselen Jiyanek wek hev, jiyanek hevbeş bi hevdûr, her yek çand û exlaqê xwedî derkeve, ama di nav hevdû de biratîk xurt di cêr bi dîmokratiyetê de. Dema ez dîmokratiyetê pêk bînim ez ê mafê her kesî bidêmê. Ev bar ser ciwana ye. Ciwan ku xwedî li vê merheleyê derket, em ji xwe dest pê bikin. Em lê xwedî derketin û me barek giran da ser ku me baş meşand wê demê em ê bi ser bikevin. Belê Gîvara, gelek spas dikim bo nirxandinên te. Wek tê zanîn yanî bi taybet yanî ji bo entegrasyonekî demokratîk û aştiyekî bi rûmet nav gelê Kurd, tevayî gelên ku ser axa Kurdistanê jiyan dikin, bi taybet têkoşîna ciwanan lazim e. Ji ber wek te anî ser ziman yanî ciwan ew enerjiya herikbar in, dînamîk in civakan e. Ji bo vê yekê di van deman de banga te ji tevayî ciwanan re çi ye? Tu dixwaze çi bêjî? Ez banî hemî ciwanan dikim, ciwanên Rojava, ciwanên Kurdistanê, ciwanên ku ku ê bi navê Kurd Kurdiyetê welatparêziyê. Heme xwedî li hêzê xwe, li gelê xwe yê Kurd derkevin. Yanî rabin ser xwe. Em ê em em dixwazin destpêkê ser Kurdistana mezin em biştexilin her çar perçeyê na ciwan hemû xwedî li li çanda xwe derkeve, li gelê xwe derkeve, li hêzê xwe derkeve, xurt bike, li rêxistina xwe derkeve ku karî bi vî barê hinkî sivik bike, ne tenê ser hevalên rêverberî bimîne û em bên ser taybet ser cê me ku Rojavayê Kurdistanê. Em hemû ciwan xwe rêxistin bikin, hazir bikin ji merhela nih re dakevin kolana kar bikin, ciwan ji wê zihniyeta kevin derkevin, zihniyeta meselen eşkayî, meselen zihniyeta desthilatdarî nemîne, ciwan xwedî li çand û exlaqê xwe kurdî derkeve, xwedî li Fikr û felsefa Rêber Apo a ku got ku dayî ciwanan di vê merheleyê de ku barê wa giran kiriye. Em dibêjin wa ciwanan heme tevlî vê şoreşê bin. Em xelekekî xurt çêkin, xelekekî ku em Rojava biparêzin. Yanî barê giran ser ciwanan divê ew ciwan lê xwedî derkevin. Merhele hesas e. Em dibêjin wa ciwanan destê xwe têxin destê hev de, werin bi hev dûr in vê merheleyê em xweşik ku em karîn biparêzin, em rêxistin bikin, em Wek ku dibêjî demcek demokratî xweşî ku çêbib ji bo hemî ciwanan ne tenê ciwanê meselen kurd. Ciwanê kurd me xelas kir, em giyan astekê me rêxistin kir, em serketin, em karin ciwanê derdorê giştî em rêxistin bikin. Ereb bi, mesîh bi, dirzî bi, ji bo her kes ku zanî bi mafê wî çi ye, mafê gelê wî çi ye, mafê derdorê çi ye, ji bo em karîbin meselen em ciwanekî rêxistinkirî bi çand ava bikin, ji bo çi? Ji bo sedê sala ku em meşrû'ê ne ku bê tebqandin sedê sala ku em li hev bikin. Ema ku em rêxistin neke wê dîsa ew kerahiyet û xwîn li erdê ku em ê ji hev dû bikujin. Em dibêjin ciwana tevlî şoreşa ciwanên Rojava bibin ku şoreşa nih dest pê bûyî. Tevlî bibin, xwe hazir bikin, xwe amade bikin ku em karin merhelê xweşik rêxistin bikin, em merhelê xweşik bigihînin. Meselen tu karibî beril eman ku em serkevin, ku em welatê xwe, gelê xwe biparêzin, em xwedî li şehîdê xwe derkevin. Belê gelek spas dikim. Serkeftinê ji we re dixwazim. Te her hebî te dema xwe ji bo me veqetand. Gelek spas bo we jî, serkeftinê ji bo we û karê we jî dixwazin. Belê bînerên hêja di vê xeleka xwe de ciwanên PYD'ê diyar kirin ku Entegrasyona demokratîk ne tenê projeyek e yan têgehek e, lê ew alternatîfa herî xurt e ku wê bibe dermanê tevahî alosiya ne tenê li Sûriyeyê, tevahî Rojhilata Navîn. Bi vê awayî em gihiştin dawiya xeleka xwe. Heya xelekekî dîtir bibînin nav xêr û xweşiyê de.